Navê me Emîne yî. Paşnavê min Dağ e. Ez li vê de li Diyarbekir çêbûme. Eyn di vê mehelê de çêbûme. Zarokiya me ez du salî felan bûme ez derketime nava Bexçêlek lê li wê de mehela Qorê Hesîrlî mehela Siyes rûniştime Qaradenizê. Bi çûkaya min li wê derê derbas bûyî. Li wê de mezin bûm. Ez min pênc sala wê çaxê di wê dema min de min pênc sala mekteb xwende. Ez hîna 17 salî bûm, 16 salî bûm min mêr kir. Piştî min mêr kir zarokên min çêbûn. Çar lawkên min çêbû, qîzkî me hebû. Ez bi yekî xwe jî bi hemil bûm. Zilamê min jin anî ser min. Me ez em pênc jintî bûn em di hewşkê de bûn. Hewya min jî hat em bûn şeş heb. Xeswa min bû, xezûrê min bû. Wê çaxê av di mala de tune bû, me şikaniya av tanî, me av dikişandê. De feqîriya dinyayê te dît bi mêrê kurmanc got têr bixwe ya jinkê birevînî ya mêrkî bikujî. Ê me jî destê me hat ber devê me, me xanî ji xwe re kirîn, zarokê me çêbûn, mezin bû. Yanî wilo guloxekî bûm bû şev çar pênc salî zilamê min jin anî ser min. Em man di hewşkê dê piştî ku hewya me hat û pê vê sê çar salê me qediya heft heşt salê me rabû me ew jintiyê min wan me li hev nekir me xaniyê xwe da wan em hatin vê derê. Jiyana min wilo derbas bû yanî zarokiya min me zarokiya xwe nedî wê çaxê em dê bavê me bigotana çi me di emrê dê bavê xwe de bûn em ji emrê wan dernediketin. Feqîriya dinyayê berê hebû. Digo êgo herin mekteba yanî îş bikin perê dewletê bistîne digo heram e digo yanî bela neşixulin pîrek neşixulin çavê wan venebe. Bi vî hawî yanî bi jiyana min bi vî hawî derbas bû. Ez hatim em hatin vê mehelê qurkê min î mezin çû rehmetê. Jina wî zarokê wî dustê min dê man. Piştî wê hawî me deriyê hefsa te dî li ber me nehatin girtin. Tim û daîm em devê deriyê hefsa bûn. Jiyana me hema bi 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 ewî derbas bû. Me tu jiyan nedî. Heta niha jî jiyana min nexweş e. Ez çûm hefsê bavê zaroka di hefsê de bû. Zilamê min di hefsê de bû. Pênc sala di hefsê de ma. Ez çûm hefsê li bi hepsa Mêrdînê bû. Pênc sal ceze danê wê çaxê. Hevalkî bêbextî lê kir. Zarokê me de ew ê min de bû ez bi lawkî xwe bi hemil bûm. Wextê cewab jêr çû got way Xwedê lawkî tayî te got em navê wî bikin çi got na ez zîndana de min navê wî bela zîndan be. Min navê wî danî zîndan. Piştî ha wî ha wî pênc sala ji hefsê derket pênc salê wî qediya derket seksenaltiyê wan de derket. Xwedê lawkê min î din da min. Yanî bi ewî. Piştî wî ha wî layê min ket hefsê. Ez ketim hefsê. Ez di hefsê de yanî mam pênc sal pênc meha ez tê dimam. Piştî pênc mehê min qediya ez hatim berdan. Dawikê ji min re ceze hat. 30 meh ceze ji min re hat. Ez ji bo 30 meh ceze jî ez çûm hefsa Mêrdînê, ez hefsa Mêrdînê de razam. Ez ji qîza xwe re bêjim, ez 30 meha di hefsa girtîgeta Mêrdînê de razam. Li vê derê hebûn, ez di nav van de nemam, min sewqa xwe xwest, min dan hefsa Mêrdînê. Ez çûm wê derê, hinin hinin tiştê nexweş bû, ez ji ber wî hawî ji vê derê çûm. Tedî ew nakim, bi nav nakim. Rabû em ji wê derê piştî wî ha wî lawkê min çûbû rehmetê ê min ê mezin sê zarokê wî hebûn. Ez hatim kurê min hat ba min ev ê min ê li bîniya ê mezin rê hat ba min min nerî wechê wî nexweş e, derê wî nexweş e. Min got kurê min Ehmed tu çima ketî vî halî? Got ana got gurçikê min dêşe min got ana her filan doxtorî filan doxtorê ê gurçika heyî min got here ba wî wê ew doxtorê Îsmaîl Beg min got wê tedawiya te qenc bike. Got temam ana ez ê herim balê ji min re negot birê min rehmet kirî. Kurê min şehîd ketibû ji min re negotin. Min ji kurê xwe re got min got kurê min bi xêr min got hay te ji birê te heyî. Got e ana. Got ez pêr pêr peyivî min tu nabê cenazê wî anîbûn veşartibûn min nedîtibû min got temam kurê min bi xêr em derkevin ez û te em herin ba wî. Got temam ana got em ê bi teyarê herin. Min got de bela qetê ser çava. Û piştî wiha wî çi rojê min qediya, piştî rehmetkirina wî çi rojê min qediya. Ez derketim ji hepsê, ez hatê mala me tarûmarê hevduyê, wilo bêdengê, ez dibêm ka bûka min, dibê bûka te çûyî çarşê mesrefê bike bê helbikî xwe ji ber min vet şêrê ji bona ku te dî yanî neke hawar. Diya min jî li ser layê min nexweş bû. Diya min bêhal bû, rabû birayê min hat got a abla got haydê em ê here ana nexweş e bela te bibîne. Ez çûm min got ana min got tu çawa yî ez li ber serê wê sekinîm behsa layê min kir. Min got îşela ana min got tu tiştek bi layê min nehatî min got bi xêr ez ê herim balê wê bê wê bê ba min tê wî bibînî. Got ay dayê. Meta min ji min re got, got xwediyê miriya korê min fehm nekir. Qîza xalê min qurunc da diya meta min got hîna pê nizane. Em wanî telefon hat zaroka zaroka telefon kir got were malê. Got were malê got misafirê te hatine. Ez hatim mala me tijeyî miletê elaletê. Min got xêr e înşellah min got tu tişkî bûyî tune yî min dî me gorma min kir haho. Birayê min got xwa min got ew ne ki got lawkê te çûyî rehmetê. Piştî wî hawî min yasa xwe danî. Em yasa xwe rûniştin. Jiyana me a a gund em dicarna diçûn mêvanî gundê me hebû erdmerdê me hebû wê çaxê di not û çara dê dewletê şewitandin heme derxistin. Yanî em ji ji gund jî em sewkî van dera bûn. Jiyana me wilo derbas bû qîza min. Jiyana me piştî wî hawî layê min hefs nema el ber hefsa geriya. Min cîk nehiştiye li hepsê negeriyam, niha kurê min î din di hepsê de yî, ez li ba wan yanî ez ez nema zanim jiyana xwe bêjim ez çi bêjim, jiyana min heme ev e, dûdirêj e ev e. Îca wextê niha em diçûn van gorişê niha ka em astengiya gelkî dibînin. Me didî heta bi na bi canê me, bi gorê me, bi solê me tev di ji me dikirin. Te dî yanî ew dikirin lê dinerîn lê lê law ma em ê çi bînin hefsê, em ê çawa bikin, em ê çi bikin. Dizane. Jiyana me wila derbas bû hema di ew ê di di rezîliyê dê. Navê layê min Evdilwahab bû û ew ê wî Rênas bû. Xwetê wî. Bavê sê zaroka bû. Jiyana wî li li berê li ew ê bû, li derve bû. Dawikê dan Îzmîrê, li Îzmîrê Narlî dere li wê derê şehîd ket. Hevala dizanî dibê dijminê darê ne ji darê bi dar kurmî nabe. Kurmê darê layê min ê min î mezin bû, nixuriyê min bû. Tevgera wî di nav hevala de bû, çûndina wî hatina wî di nav hevala de bû. Piştî wî ha wî li wê de bû Ege Sorumlusi. Di wir de bû yanî. Îsanekî xweşik bû. Îsanekî dilbirehm bû. Îsanekî ku îxanet bi xwe re bikirane bi hevalê xwe re nedikir. Ji ji ewa xwe re ji însanetiya xwe dur dur bû. Bi ana te bidîtana dev ji te bernedida. Fêm dikê wê bigotana çi ka çi îhtiyaciya te heye, çi lazimiya te heye, ka em ji te re çi bikin, em çawa bikin, tu tu yanî Tu çawa ew î fêm dike pir layê min pir qenc bû, pir delal bû. Diçû dihat digo ana bi min ew dibû digo ana tu go tu zane digo îşela digo em ê em nabînin digo ûn ê bibînin digo wê televîzyonê me çê bibin wê radyê me çê bibin digo wê derê me çê bibin wê her kes her û bê der bike ema digo belkî belkî Tu jî nebînî digot tornê te bibînin. Yanî digot em ê vê dawê bi dest xînin, wê ev dawa me bi dest keve, wê çê bibe. Yanî digot em ne ji bona em dayikê xwe çûne, em ji bona gelê xwe, ji bo miletê xwe, ji bo ku miletê me di bin dest nemîne. Ev vay îsal çend sal e yanî ji em bîrawir bûne heta niha em bi dest in. Em di bin zilm û zorê de ne. Ji ber wî hawî Ev kurê min van tişta ji min re digot. Kurê min mesela di îş de bû ji îş avêtin. Kurê min ê din di îş de bû ew jî ji îş avêtin. Kurê min yek jê heft sala di hefsê dê ma. Ew jî ji hefsê hat berdan. Niha yekî min ê din di hevsê de yî. Ew jî du zarokê wî hene, jina wî heye. Ew mehbet danê. Xwe korona bû mane. Got te rezî neçêbû teyrokê jî lê xist tu zani. Hemî ji binî dê qut kir. Ana evay şeş mehê min e heft mehê min e min layê xwe nedîtî. Em dirin jî dibinê yanî dîsa eyn wek niha em telefonê carna dipeyivin ji xwe telefon jî li wan yasax kiribûn. Em çûn telefonê wî em çûn hepsê tu nabê li wan xistibûn. Canê wan îskence tedî reş bibûn ji bo ku canê xwe pêş me nekin der nekin nehiştin ku astengî ji wan re heye yanî gorişa wan ku yasax e. Ez û birayê wî dîsa kolî poşman em vegeriyan em hatinin malê. Me pişta stê xwe xurandî em hatinin malê. Li Maraş Turkoglu. Li wê de di hevsê de yî. Em çûm ez çûm îhadê me heyetê. Min got hal meselê kurê me ji vê de heya vê derê yî. Yanî girtîgehê hey girtîgehê de ne. Tu zanî way de dijmin e. Bêminetî yî. Cezê wan çi bi wê cezê xwe derbas kin. Bela yanî her kesî li welatê xwe di hefsê de bi. Em guneh in, em ji vê de heta wê de dirin, em zarokê xwe nabînin, em dernakin ka ew hat ji min re go go layê te yanî zarokê we pevçûn kirine. Giliyê min ser qebûl nekir. Me heyeta Meraşê şand ba wan. Çûn ewqatê wan çûn dîtin, raporê wan jî derxistin dîsa bê fêdeyê ma tê kî kê şikayetê dikî ji kê re şikayetê dikî. Tê bandana melê ez radibim serê sibehê ez li mêşika xwe dikim de ez Qur'ana xwe dixwînim piştî wî haw yek xewa min bê ez ê serê xwe deynim xewa min neyê ez ê rabim derkevim ek karik ji min bê ez ê bikim karik ji min neyê e nakim. Carna mekîna me heye ez ji xwe re li ser mekînê rûdinêm dirûna xwe dikim. Potik motka çêdikim ez didim dest misilmana ez dibêm bela xêr bi ji xwe re didim ser tenûrê. Ji xwe re mesela dikim paçkê hevîr. Ez jiyana xwe wilo derbas dikim yanî. Hindik mabû ji me re em ji xwe ji hevsê derkevin. Wê çaxê ji xwe piştî wî hawî qoricî derket, Hizbullah çî di dönema wan derketin. Mesela Hizbullah çiya ez hevsê de bûm, ez girtîgehê de bûm, kurê min ê din dan berqa setora. Serê layê min ji vê de heya vê derê çirandin, niha destê layê min seqet e. Ev jiyana min wilo hema tevlihevî derbas bû. Gundê me hebû li em li Doxanlîköyî bûn, li wê derê talatê şewitandin. Gundî hemî jê derketin di not û çara de. Her kesî qoricî ê ku bû qoricî ji xwe bû qoricî, qoriciya îca gundê dorê dihatin heta bi têlê wan ê eletrîkê ceyranê wan derdixistin, xanî manîkê wan xera dikirin, hewlo dikirin. Jiyana gund xweş bû, derbas dibû. Her kesî li nav baxçeyê xwe bû, li nav erdê xwe bû, li nav rezê xwe bû. Ê diçûn cotê xwe, diçûn paleya xwe, diçûn gêra xwe, diçûn şixira xwe. Wextê miştaxa miştaxa bû, wextê benî bastêxa benî bastêx bû, wextê dimsê wextê dimsê bû. Jiyana wan wilo derbas dibû îşte. Cîrantiya gunda jî pir xweş e û cîrantiya bajara jî wextê em zarok bûn, em cîranê hevdû bûn li Hesirlî Mehelesî. Serê sibehê em radibûn, em me hewşa xwe dişûşt, me devê deriyê xwe paqij dikir. Dayika min digot qîza min got mero serê sibehê ranebe hewşa xwe neşo, devê deriyê xwe paqij neke. Lempe hebûn lempe. Me digot lempê xwe paqij û paqij nekin û temîz nekin, kirasê wan nekişînin ser wan. Digot ew ji û nabin jin. Zani. Ca serê sibê em ê rabûna, mesela me yê hewşa xwe bişûştana, me yê devê dergê xwe cîrana hemam bi hev re me yê rêj kirina, me yê bihatana îcarê qehwaltiya xwe hazir bikirana, me yê cîran hema ban hevdû kirana, her kesî sifra xwe danîtana li hewşê rûniştana nanê xwe bixwarana, xwarina xwe bixwarana, mesela îro cîranê min nexweş bû, min ê şîva wê çêkirina, min ê xwarina wê çêkirina, ez ê biçûma zarokê wê nikarîbûn karkî bikin, Min ê biçûna cilê wan bişûştana, min ê serê wan bişûştana. Cîrantiya berê pir xweş bû. Ê niha ev ketine bîna, em ji ber vî hawî em naxwazin xanîkê me xera bibin. Çimkî bi desteke me ji hevdû rê hebû. Ê niha tu tu derdikevî tu dirî bîna, di merhebabûnê nadin te, tu asansorkê dikevî asansorê nabî tu kû yî, tu ji kû yî. Kes gepik nan nade kesî. Li vê de mesela cîrantiya me xweş e. Îro perê min tune be ez ê herim ji cîranê xwe re bêjim cîran wila îro perê min tune ye ka heta ji xwe re perakî peyde bikim. Ek sedik milyonek bi, dused milyon bi, siyesed milyon bi çi be wê cîranê min bide min heta ez bidim cîranê xwe. Tu zani em ji ber vî hawî em naxwazin ji xwe ji ber vî hawî sûr xera kirin. Tiştik di sûrê de nehiştin. Da em diçûn şebêrkê hevdû, em dihatin me bi hev re yan mesela me şîre wê çaxê dibirîn me rûyê tenekak şîre dibirî. Tenekak şîre der û cîranê me me rû dinişt heta êvarî me tenekak şîrê xwe dibirî. Tu zani me xwarina xwe çê dikir, vexwarina xwe çê dikir, em bi hev re rû diniştin, em radibûn, me xwarin bi hev re dixwar. Îro em diçûn mala min, min şîre dibirî, sibe em diçûn mala cîranê min ê din, dusbe ê din me bi hev re me dahnê xwe dikuta, me bilxurê xwe dikuta, me bi royê xwe dikeland, me heme destar dîherdin, me da bilxur çekin, bilxur çekin ji me. Îro îşê me hebûna cîranê min dihat ew ê radihişt bê jinkî, min radihişt bê jinkî. Me bilxurê xwe, me xisirlixê xwe derdixist, me kuftelixê xwe derdixist, me başbaşa xwe derdixist, me bilxurê xwe ji hev derdixist, me me ew ê xwe dikir legana, me diqeland şîrê xwe, me diqeland, me li nav bilxurê xwe dixist gêrmî. Tayma wî hebû me bêhna bilxur me çêdikir bêhna wê li hed mala cîranê me çi şîv çêkirina me zanîbû şîva wan çi ye. Me bê hev tiştik nedixwar. Ana em dibê aniha dibê Xwedêyo hema cîranê me nebînin me çi çêkiriyê. Em ê çilo tepsîk xwarin terxînin em ê bidin cîranê xwe. Elhemdullah hîna di mehela me de ev urfa me heye, ev adeta me heye. Em nikarin bê cîranê xwe tişkî bikin. Serê cîranê me bêşe em ê herin ber serê cîranê xwe rûnên. Dinya wilo ye bi wilo derbas dibe yanî Me jiyana wilo dîtî qîzan. Ji ber vî hawî sûr xera kirin. Tiştik di sûrê de nehiştin. Demê Sûrê em li vir bûn, mesela her kes derketin ez û du malê cîranê xwe tenê li vê derê man. Bûkê min her du jî bi hemil bûn. Min got bela ji hundir derkeve hingî deng û topê dihatin ev zarokê me yê biçûk digiriyan. Digot wê bê top li me keve. Ez û lawkê xwe û lawkê xwe yê din man. Torinkî min jî ji Cizîrê hatibû ew jî li ba min ma. Piştî wê hawî em rokê derketin devê derî polîsa hat got çima hûn derketine devê derî. Me got ma bêhna me teng bûye em ê ji xwe li devê derî rûnên got na di hundirê xwe kevin. Piştî wê hawî ji me re got hûn ê derkevin em derketin em du roja yanî sê çar roja em derketin em dîsa vegeriyan mala xwe. Te dî Got gerek hûn derkevin. Em derketin em hatin derî û camê me hemû şikenandine, tişkî me bi hev de nehiştine. Yanî em dîsa me digot Xwedê em kengî vegerin mala xwe, em hatine mala xwe. Dîsa piştî wî hawî dîsa ji xwe çar meha pênc meha li vê derê ew şer dewam kir. Em jê derneketin. Em man di nav Sûrê de me got em bimrin jî ma em ji kesî neçêtirin, em jî tevlî hevala, em jî tevlî hogira. Me jiyan wilo derbas kir. A rokê li dewsa te rûniştî bûm û hevala min jî li tenîşta min rûniştî bû. Me dî got gum. Me nerî şerempol parçesî hat. A li vê de li erdê kete çû min rahiştî. Wextê ez çûm min dî perçak din jî ket. Hevala min got veger got wê li serê te keve. Kelandî bû. Destê min jê şewitî. Apo jî di girtîgehê de bû. Pênc sala di girtîgehê di girtîgehê de ma. Ew ji wê çaxê derket. Vê dawiyê jî aniha Apo dîsa hatin basqinî malê kirin. Ji Apo re de ew de kirin wê çaxê mala me areme mareme kirin tu tişkî me nedîn tu tiştik jî bi Apo re nedîn tişkî wî ew nekirin rabû got cezê te heye. Apo birin Apo avêtin hepsê Apo salik û heşt meh ma di hepsê de Apo nexweş ket di hepsê de. Bû ew qowa hastasî. Apo bû qowa hestastî digo sar bû, serma bû, destmêj dikir digo ez dibûm wek bûzê digo agir tune bû. Digo ez radibûm destmêjê yanî dest heps, heps ne germ e. Tu ne layê bavê mero ne ava germ ji mero re bînin û qarûlîfera vêxin û derbikin. Piştî Apo ji hefsê hat berdan sala Apo neqediye, Apo çû rehmetê. Qey wan jî zanîbû wê di hefsê de ye here rehmetê. Hema got bela ne di hefsê de bi yanî ew belkî leke bê ser me. Wî derxistin diçû denetim serbestlixî. Diçû îmzê, roa îmza wî bihata hema digot min bibin ji bo got dîsa me dişand du texsiyê dihat diçû îmza xwe davêt û dihat. Ez ji bo gelê Kurd dixwazim ez vî tiştî bêjim. Dayikê girtîka ê girtiya. Bela vî barê giran navê ser stê zarokê me. Bela bên em ê heme dayik herin em ê di ajlix gorevî kevin. Em ê kû de bixwazin em ê herin tê di rûnê em zarê xwe neçêtir. Em ê herin ber deriyê girtîgeha dixwazin, ber deriyê Edalet Baqaniya dixwazin. Daxwaziyê me ev e yanî bela nebêjin Kurd ew bûne çilo zarê me di hefsa de nin, serokê wan di hefsa de yî, em jî di hefsa de ne. Em jî di girtîgehê de ne. Em azad nebûne, em hîna ne azad in yanî azadiya me tune yî. Em dixwazin ku em vê tercîtê, vê zilmê, vê zorê em hemî ser xwe rakin. Daxwaziya me ev e ji xortê, xortê me guneh in. Keçê me guneh in. Bela em dayik vî barî bavên ser stê xwe. Yanî bela em naxwazin ku diha cenaze ji hefsa derkevin, ji zîndana derkevin, bi ser me dibên. Ew guneh in. Bavê zarokan e, xwediyê jinan e, beytik û dergûşê wan bende wan in, çavê wan riya wan e. Bela bên em ê herin kû de bixwazin bi tûnê dayika. Bi tûnê ê dayikê hefsiya bi ê ê li derve jî. Ez dixwazim hemû destekê bidin hevdu, kurd hemû bi yek bin. Bi yek bin serê xwe rakin bela bes bes ev zilm bes e ha em mirin di bin vê zilm û zorê de.